Li ku derê dibe? Çi mane heye rokê ji ro te here molê xwe seke. Kî kê bi te re bê te li vir çi dikê? Molê te li Heleb, molê te li Kobanê, molê te li Efrîn, li Qamişlê, li Hesekê çete tê de tune bin. Okey. Tu çûyî molê xwe seke. Ne ji heqî te ye? Heqî te ye lê ne heqî te ye. Ji heqî te ye tu herê molê xwe seke, seke çi çêkirin, çi xerakirine, çi hedimandine. Hevû ji heqî te ye. Fek ez însan im, ji heqî min e û hîn selahiyê heye herim erdî opî xwe, pismamî xwe, xoletiyê xwe, molê xoltikê xwe jî sekim. E kî tê de ye kî ne tê de ye. Doxe em çûn Heleb, ez çûm Heleb, min cewlak xas da meriyê xwe, ez herim hewşê di wan sekim. Okey? Ez bibînim çi bûye çi nebûye. Çi mane heye rûkê ji rûyê Yesû dayê ser erdê. Çi mane heye? Kî ke mene ke? Kitavê pîroz dibe Allah ma'na Emmanuîl. Xwedê bi me re. Rûkê ji rûa da ke ser erdê. Bedenik bir û çi erdî xwe seke. Tu kî ye û ez kî me ge bibêm no no meşê. Xêr we kir, xêr Mesîh ono kir. No ko cîdelin çêdibin ino wîn ono dibin, wîn ono dibin. Xwe ko me birokê me ji heqî Mesîh e doyê ser erdê. Ez nikarim bibim tu xêr doke û tu xêr çû û di meşê ew no meşê. We îştê berî em mêkin ez dixwazim di ayeta ji we re bixwînim we teşcî kim vê sibê êl me sêr dikin û êl vir dibê Yuhena dibê çi? Dibê Rîsalê Yuhenna ê yekê dibê peyv peyvê heyatê me pê bîstibû lê me bi çavo dî. An me sema'na ve ra'eyna bi'ayunina ve şahedna ve lemesna bi'eydina fe enne el-hayat tecellet emamena ba'dema ra'eyna fi'len lineşhed lehu el-an. وها نحن ننقل إليكم خبر هذه الحياة الأبدية التي كانت عند الآب ثم تجلت أمامنا. اج يوحنا ياك دخوينم ياك مكتوبه ياكه يعني يوحنا هاول دده دبه peyvê Xwedê li pê çavê me îşiq bî û me diçû destî xwe gond peyvê. Me destî xwe gond peyvê û wê peyvo Ket heyatê me, dibê wê peyvo li cem Xwedê bî û do ke erdê. Ez kî me e bibêm ya Reb te xêr we kir. Wê îştê hir û îxtîbarik heye ferdî û hir û elmê dikim îxtîbarik cemaî ji kenîsê re bê. Eyetik din heye te qebîl kir ew qebîl nekir hewil te dimînê bes kîjan rûê bê di Filîpî de dibê kur rukbe setenhenî lî îsim Yesû kur rukbe yanê ginoko Ko ji wî re secde nakin, kîjan rûa bê, kur rukbe se tenhenî li îsm Yesû. Her kobik kê dayê ji Yesû el-Mesîh re xêr e, lene hew peyv e û hew rûnayî ye. Emîn. Kanokî deqoke em çavê xwe damrîne rû bibe ya Rab vê sibê dikê çi di hundir dilî min kê, kîjan peyvê. Hirû dikê min çû bixeyrînê. Hirû ya Rab tu destî xwe dînê ser min. Tu dînê ser heyatê min. Hirû Reb elmê dikim ne wekî ez hotime ez kê ji vê ciyê herim. Ez kê ji vê ciyê herim bi quwetê te, bi hêzê te. Hero ya Reb wek Yuhena got lemesna we re'eyna we neqelna îleykum xeber hazîl heya. Em dineqlînin ya Reb hero nefs tiştî Yuhena gotî em destî xwe bi hudûrî te bikin. Destî xwe bi quwetê te bikin. Destî xwe ya Reb û bi çavê xwe bibînin. Û ya Reb û vê xeberê, vê şobînekê, vê mîladê bineqlînin ji xêrî xwe re. Tu bilind bibê di vê kenîsê de, tu bilind bibê vê sibê di her kenîsokê de. Şûrê te bi heq dielmînin. Em ê dikin ji kenîsê derdûrî me re yek bi yek. Her yek heq û elan dike û rastiyê elan dike, tu wan bereket ke, pîroz bike. Ya Reb û ê din jî ya Reb tu doxri bike bi navê Yesû el-Mesîh. Tu bilind bibê, tu pîroz bibê. Bi navê Bav û Law Ruhê Pîroz şebî Xwedê dibê. Emîn, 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 emîn. Ku em çepikê ji Ruhê Pîroz re lêxin vê sibê. Hallelûya. Kerem kin. Saet xweş taê we re ê dibîsin heta disekinin heta. Emîn. Emmanuîl. Di Încîlê. Yuhenna do, ew efwan Încîlê Mette do, Îshaheyekê dibe Allah ma'na. Dibe ha enne el-Ezra tehbel we telid ibnen yud'a Emmanuîl ay Allah ma'na. Eva jî di Eşe'ya do. Fe min xwest hiro îxtîbarek ferdî paşê em bineqlin îxtîbarek cema'ê. Îxtîbarê ferdî çi manê heye Xwedê bi te re bê. Em vê şûrê dikin ku tu îman nakê, tu zanê tu her carê dibê Xwedê bi te re bê, weyî weyî hîn îman nekirî, weyî hîn heyatê gende nexeyriye. Nako vanê vanê mutaasib li min sêr dikin ê bên. Ê orta xwe we nabin. Her carê tu bi qiçkê xwe re ya bi kulfetî xwe re dibê here Xwedê bi te re bê, tu dibê Mesîh bi te re bê bes tu nizanî. Manê Allah ma'na ew Allah ma'ak yanê El Mesîh ma'ak. Kê we gotî? Corot heyatê xwe de? Kî we nabê? Ella mo te cor ke we gotî. Her corê tu dibê manê wê şûrê El Mesîh bi te re bê. Bi me re we negotin, ji me re tefsîr nekirin, ji me re hewl nedan. Xêr e? Em nizanî em seqafetke mezin bîn, me nizanî Xwedê bi te re yê çi yê manê gende. Yanê bidûn tu zanibê tu elan dikê ino Mesîh bi te re bê. We îşte ya heba di kitabê pêroz de di di peymanê kevin de îxtîbarên ferdî hebîn. Xwedê bi eşxasa re digo ez dixwazim bi te re bim. Ez kê bi te re bimeşim û paşê bî îxtîbar cemaî paşê bi şe'b re bî. Û di mîlad de melaîke û erd û ezman gî bi Mesîh şabî. Bî îxtîbar umemî. Hewêştê kanokî çend ayet hene di peymanê kevn de bes ez dixwazim ji te re hewl dim di Tekwîn de Tekwîn 28 de û 5. Yaqûb xewnekê dibînê. Xewnekê dibînê, dibînê dibe Erreb nefsehu waqif fewqehu yeqûl Ena huwe Reb îlahe ebîke Îbrahîm. Yaqûb 28 dew 5 û dew 6. Ez Xwedî Îbrahîm im û Xwedî Îshaq im. Erdî te li ser sekinî ye, ez kê bi zuriyetê te dim. Paşê dew pênc dibe çi? Xwedê bi vê re dibe, dibe ez bi te re me. Ha ena ma'ke, er'ake heysu ma tezheb. Erudduke ila hazihil ard. Hevot peymanê kevn de ye. Yanê gi Xwedê dilî xwe xwest Bi mêrik re deng kir û hat malê Îbrahîm. Ez kê ekî me e bibêm qisatê mîlad ne dûxrî ye. No maçe yanî gerek e heqayê xwe hewl dim, gerek e heqayê xwe zanibim. Wê îştê evo îxtîbarek ferdî bî. Em dibînin di xirûj de bi Mûsa re dîsa dibe sisê dew dide. Mûsa ditirsê herî pişê Fer'ewn. Xwedê vê re dibe çi? Metirs ez bi te re me. Sisê dew dide. Dibê metirs ez bi te re me. Mûsa her pîşê Firon bisekin. Mûsa kekeç bî, Mûsa zeîf bî, Mûsa li heyetê gende mişkile hebî. Mucrim bî, mehkûm bî, diravî. Çû mehkûm e û hukm li ser heye û Xwedê dineqlînê. Wê îşte ya hebe Xwedê kê te bineqlînê. Cîkê ecer. Doxê tu zonibê û tu fehm kê û tu bibînê û tu îdrak kê ino Xwedê bi te re ye. Me got xirûj do ne? Tesniyê do dîso dibê tesniyê sû yek. Dibê Erreb îlahek sair ma'ake la yehmilek we la yetrukek. Sû yek, şeş, sû yek, heyşt. La yetrukek we la yehmilek yanê çavê xwe li ser te ye. Hevo peymanê kevin e. Hevo bi Mûsa re we dibê û dibê matirs. Matirs. Te bi tenê nêlê. Yeşûa. Yeşûa yek, pênc. Ma'ke ekûn la ehmilek we la etrukek. Hevno gî soz in. Min xwest ano kî çend şahida derxim bes manê di yek niha de dîsa Xwedê dibê Erreb îlahek me'ek heysu me tezheb. Waw. Hevno gî di peymanê kevin de ne yek dibê çi? Eûzûbillah çû Xwedê dayê ser erdê lo? Ew çi til şûr in? Xaseten seqaf Min dibên Xwedê yanê Xwedê ezman Xwedê ezman hêşt û da ke ser Mûsa û Yeşûa û Yaqûb û da ke û da ke ser Îbrahîm û vêro deng kir. Vêro deng kir. Şerae da Mûsa, bi Mûsa re got here şerîetê bibe, here bibê wesaya dan Mûsa, yek, du, du, sê. Hevna gî tiştî şe'de ew şewahê din peymanê kevin. Doxê Ced'on tirsûk bî, yekî zeîf bî, yekî vêqêmet bî, yekî di di êş de dişixulê, êş de yanê êş dişixulê. Yanî di wê ortê de Xwedê dibê çi? Şeş, Dew dide. Erreb me'ke ya cebbar el be's. Waw. Di Mezmûr de 23 Li'enneke ente me'î. Dawûd te çi çi te çû zanî Xwedê bi te re? Li'enno derdûrî min bêlî ye. Dawûd şivan bî, li ber pêz bî. Dibe Errebbu ra'î. Rûbirû Şivanê min e. Tu çû zanê? Dixê ez derdikevim, ez pê dihesim tiştik yanê ganokî bi min re bibên bes ez Reb û Raîye tehlîl ke, ez nizanim ez kê çiqas pê deng kim. Yanê Dawûd tu sibê rabî, ez derketim ji mal, ez pê hesîm qapil gîl pîşê min vebîn, gitiş dûr me rind e, di wê ortê de heta lew mişkile hene, heta lew birakê min Xokê di min, meriyê min, qîmetê nodin min. Dibê robi robi her ber pêz di wê ûrtê do dew dibê çi? Er-Rabbu raî ente maî li'enneke maî. Hevno gî çi ne? Ehdil qedîm. Hîna em nehatin ehdil cedîd. Û hevno muqtetefat in. Min dixwest ino ji her şexsiyokê Vanê em noz dikin em zonibin Emmanuîl. Eleqê vê çi ye bi mîlad ro? Hevno mîlad zonîn û mîlad fehm kirin heta berî Mesîh were. Di hindir wan de, keynûnê wan de ino çi heye? Xwedêk heye. Xwedêk bi wan re ye. Di fikrê wan de ino Xwedê em bi tenê nêhiştin. Ême mîlad tê. Terkîzê me ser hediyo û Papa Noel û bernamec û nizam çi û nizam çi. Û bibe lê xidanî mîlad dorî gende di heyatê te de çi ye? Mîlad çi texyîr di heyatê te de çêkir? Wê îştê dixwe me berî çend we'zo me got lehzê lehzê wano çavê te parçiqîn û dilî te lê ke hevo bîndin e, hevo mîlad e. Mîladik ecer di heyatê te de ye. Wê îştê ehebe rû ser şûre Emmanuîl, Allah ma'na, di mîlad do heyatê me were xeyrandin em zonibin Mesîh ne bes serî solê ye û mîlad û 24 mê ye. Mîlad rûbirû ye, mîlad noko ye û mîlad sibo ye û mîlad be'dî saetkî din e û mîlad her a bi Xwedê re meşîm di hindir min do mîlad te xeyrîn. Ez têm xeyrandin. Wê îştê eheba. Mezemîr pir çêrê dibine. Mezmûr 47 gotib bixwînê 46 efwan. Dibê Xwedê bi me re 47 ew 46 efwan 46. Manê em bielmin kitobê xwe pîroz wînin bi hevdiro sekin ne wa? Ji xwe re gul vê ayetê nin dibê heft Reb el cunûd me'na melce'una îla Yaqûb Heft û dew yek jî heft we dibê û dew yek jî we dibê. Rebb ul-Cunûd ma'na melce'una Îlah Yaqûb. Tu û ez û her yek ji me zerfik ti têr û derboz dibê, tengosîk ti têr û derboz dibê. Tu bon kê dikî? Ez bon kê dikim? Her yek ji me. Û îşte ya hebe ez dixwazim tu vê eyetno bibê û e'lonkê ser heyatê xwe. Tu e'lonkê û e'lonkê heto mîlad ne mûsimik bê, mîlad rû bi rû bê di heyatê te de. Îxtîbarek şexsî bê. Vê eşxasno neçûn pir meselan wacibet nekirin. Miro dibên timî ew îşte her û ewa didim ino ez okey qurmîş kesî nebim. Manê toliyê.